Dewranê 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 demê dewranê Nazê digo hiso pismamo siveye dilê mivdemane Gidê xwezgî çiyê matine. Em ku ji ser pêşniyaran du çîroka Hiso û Nazê ketin û hatin Erdîşê, herêma Geliyê Zîlan û Hesen Evdalê ya ku me ji Nebî û nasê wan guhdar kir û ya dihate gotin ji hev cuda bûn. Nazê ji du Hiso nemiribû an jî xwe nekuştibû. Ji bo derd û kula mabû. Komkujiya Geliyê Zîlan dîtibû, di wê komkujiyê de kezeba wê şewitîbû. De werin em niha jî du çîroka Hiso û Nazê bikevin. Hiso û Nazê her du jî ji herêma Geliyê Zîlan in. Hiso ji gundê Hesenavdalê kurê Heso ye. Nazê jî ji gundê Qerekilîsê keça Ûsiv û Bêzarê ye. Hiso xortekî serxwe bûye, siyarekî çeleng. Dibêjin dema Kor Huseyîn Paşa dihate herêmê û xort ku derdiketin cirîtê go kêfa paşê pir pê re dihat. Digo Xwedê ku ewledekî dide mirov bila yekî wekî Hiso bide mirov. Hiso pir jî bi dilê xwe razî bûye. Heval û hogirê wî hemû zewicî bûne ji ber ku keçika qayîl nabe ew ne zewicî bûye. Lê haja wî jî Nazê jî tune bûye. Nazê jî bedew bûye, bejna bilind, eniya kever, pozê pijîn, çav û biriyên belek, sîng û berê wek berfa çiyayê Xaylazê. Wê jî gelek dil şewitandibûne lê rû nedabûye tu kesî. Xortekî gundê Hesenevdalê li gundê Qerekilîsê dergîstî bûye. Roja ku diçin bûkê siyar bikin, Qulîxanê Heso ber xwe ve birayê xwe dişîne. Hiso dişîne. Ji ber ku dibe ku bedewekê bibîne bextê wî jî vebe. Wisa jî dibe. Bi çûyînê dema çavê Hiso ew keçika bedewe serê govendê dikeve, hiş û aqil sêrî diçe. Dide pirsînê. Dibêjin ew naza û sive. Ji ber ku xorta qayil nabe nezewiciye hê jî azeb e. Hiso bi vegerê jinbira xwe re dibêje jinbir Qulîxan re. Qulîxan tivdarekê xwe dibîne diçe nazê dixwaze çend meha şûnda jî dihata wan dike. Çend mehan ji dû dehatê derd govdê Hiso de peyda dibe. Rîşa pûç xwe davêje bedena wî. Hiso û Nazê ewil vedişêrin. Dema ku malbat yê here zozana Hiso û Nazê naçin. Lê dema ku malbat ji zozana vedigerin dibînin ku rîşa pûç xwe avîtiye her dera bedena wî, rûyê wî. Ew Hisoyê ku wisa bedewê mêra bû û keçik qayil nedibûn, nedizewicî, ketiye halekî wisa ku mirov nixwaze rûyê wî binêre. Hevjîna Qulîxanê birê wî hevjînê xwe re dibêje ku Hiso ji mal derxe, nexweşiyê xwe bavêje bedena zarê min. Qulîxan bêçare, birê xwe wek mana yê bive doxtir ji mal derdixe, tîne, geliyê Hesen Ewdalê şikeftekê de binî gihê radixe, xarin û vexarina wê de ber sêrî û vedigere mal. Bi vegerê Nazê ku Hiso ba wî nabîne, ditirse Hiso miriye, xwe dixe, dilorîne. Qulîxan ji bo eyba wî neyê bihîstin, Nazê re dibêje ku min Hiso bir û geliyê Hesen Evdalê de şikeftê de hîşt. Nazê berê xwe dide geliyê Hesen Evdalê, tê şikeftê ber serê Hisoyê xwe û ji Xwedayê xwe lawa dike ku ger ku ev derdê Hiso bikuje bila berî wî wê bikuje. Hiso re dibêje zimanê xwe derxe ez bimêjim. Heya roja Hiso jiyana xwe dest dide jî Nazê di geliyê Hesenevdalê de wê şikeftê de ber serê wê ye. Lolo Hiso pismam û ez ê hatim li hal û demê te dipirsim. Ez nizanim birînê te çewa ne Hiso cano Elo bê dermano yo yo Delo ustuxwaro yo yo Lê lê nazê te hatî helalî û xatirê xwe ji min dixwazî Gidî helalî û xatirê te ji Hisora yo yo Delo bê fayde ye Gidî nazê Ji dû mirina Hiso, Qulîxanê birê Hiso dixwaze Nazê bi birê xwe yî piçûk re bizewicîne. Nazê bertega nîşan dide, vedigere tê mala bavê xwe, gundê Qerekilîsê. Deh sala mala bavê xwe de rûdinê. Nazê jineke bedew e, lê kes tirsa Qulîxan newêre bixwaze jî. Deh salan şûnda û sivê bavê wê, wê ji gundê Çaxirbegiyê dide Hesenê Elî. Hesenê Elî wêya wek hêwî tîne ser Heno Xanima hevjîna xwe. Heno Xanim jî jina hêwî bê ser nîne. Lê ji ber ku dû du zaran ji zar re hatiye birîn, bi destê xwe hevjînê xwe dizewicîne û pê re Nazê dixwaze. Nazê di sala 1893 de bi Hesenê Elî re dizewice, salekê şûnda jî Beşirê nixuriyê xwe dide hemêza xwe. Sal wek avê diherikin. Ji çend salan berî serhildana Agiriyê Beşîr dizewicînin. Jê re Bêzara Mihemed Axa dixwazin. Dema serhildana Agiriyê de jî Beşîr mixtarê Çaxirbegî ye, Çaxirbegî nehiye ye û Çaxirbegiyê de leşker hene. Serhildêrên Kurd ser Çaxirbegiyê de digirin. Dixwazin eskera bigirin. Esker xwe davêjin mala muxtêr. Ango mala Beşîr. Dema ku serhildêr tên wan ji malê derxin, Nazê û Hano xwe didin pêşiya serhildêran. Dibêjin em ketine ber bextê we. Neyarê me bin jî wan xwe avîtiye ber bextê me. Em wan nadin we. Hûn ku yekî dibin han beşîrê me bibin lê bira navê bêbextiyê neyê ser me. Ji dû Serhildana Agiriyê û komkujiya Geliyê Zîlan leşker ser nehiya Çaxirbegiyê de digirin. Beşîrê Nazê jî nav da mêrê gund dicivînin yê bivin. Wê gavê hevjîna Beşîr Bêzar diweride, jê re zarokekî kurîn dibe, mizgîniyê didin bavê wî. Beşîr dibêje ku kurik bînin ez bibînim. Kurikê pêçekê de ji bav re dibin, bav bextewar dibe, navê Silêmîn kurê xwe dike. Dibêje dibe ku em herin û ez venegerim. Wisa jî dibe. Ji wan sirgûnê Edenê dikin. Ji salan şûn ve malbatê hîn bibe ku di yekê Sibata sala 1934 de Beşîr di zindana Edenê de miriye. Nazê, Heno û Bêzara bûka Xama hersê jin Silêmanê ji nû bûyî mezin dikin. Silêman ku tê 21 saliya xwe Di bîstyekê çilê sala 1953 de jî Nazê li nehiya Çaxirbegiyê jiyana xwe dest dide.